Li wextê berê dinya nêz de ya self û serhatiyên me berê berî bajarê Misirê navî jin we ne diyekî gotiye bazirganekî ji filan bajarî derket berî Misirê. Hej gava navê bazirgana hat ez bîjê bazirganek ji Misirê derket. Bajarê Misirê qedîm a. Cihê şêx û mişayixa ye, cihê milûka ye. Ew camêr hatin ketine bi sirr û kerametê weke Wusivê Nebiya. Ez ket heft sala li bîrê de ma û heft sala li hepsê de ma. Ha camêrê wisa ketine ev bajarê Misirê. Bazirganek ji bajarê Misirê bi rê bû. Bazirganek ji bajarê Misirê bi rê bû, berê wî bazirganî kete Şamê. Ew bazirgan ser bazirgan ke xoca, ew mîr macûn bû. Çêl qantir û emal girtin û berê wî kete bajarê Şamê. Berê wî kete bajarê Şamê wextê Hatî nêzîkî bajarê Şamê bû, kanîkeke avê ji şerq şemalî bajarê Şamê na li nêv bajêr de na nêzîkî nehra Şamiya Mîr Macûn gota emalê dixwe got ev kanîke xilwe ya em ê çadirê dixwe li vir daynin û dewarê me dîm wê ji vê avê vexwe û em ê li vê derê bi ev derê ji me re mirtehtir e. Got xem nîne. Bazirganê wan çi bû? Barê wan şeb û mazî bû. Şeb û mazî tanîn. Mesela Şamê li Helebê li vir difirotin didanin malê ke li Misirê biserifê. Piştî ke difirotin ew mal dikirîn û dibirin li wê derê serifandin. Hatin li wê kanîkê ser kanîkê danîn pavêca bazirganê dingê bûn. Hecgava ke bîa at malê wan sekinî carna şeş mehan man, heft mehan man, duanzdeh mehan man, çar mehan man ne şert bû. Şeb û mazî bû. Hecgava tecarê şeb û maziyê dihat malê wan bi derbekê tate rakirin. Rojekê ka çiqasê mabûn Mîr Macûnî li derê çadira Xwedê rûniştiya. Nêrî hinek mal ji Şamê nîzîkî wê kahnîkê dibûn. Kêr tên neh deh mala ava xwe ji wê kahnîka zelal dibire nîzîk û Mal rîza mala ke nîzîkit bû sê mala bibor mala çarê nêrî hirmetek ji wê malê derket. Cereke ser milê xwe kir wê êteka hinîke avê. Çavê Mîr Macûnîlya nêrî nûreke kesk û sor ji nêv milê zinkê bilind bû bi ser serê jinkê û cêr herdua ket. Û ev çi tişt a? Hat cerê xwe li bera vê hilanî. Cerê xwe hilgirt dîsa ew nûr ev ser serê wê kete ta kete hewşê. Mîr Macûn çi got got Rebbilalemîn ev keremeke eşkeran a. Hingê bahtene nîzîkî bi şirê wî wextî bû. Got keremeke eşkeran a ez xwe ji vê keremê ez qut nakim. Rabû da pî jinkê. Jinik nizanê. Jinkê çû cerê xwe danî ew kete hewşê. Çaxî we bi xêr wey go bi xêr û silamet bira û di ser çava hatî. Kerem ke derbas be rûnî goz hatî me rûnîm. Birawo çû rûnişt. E kirine galegal gote jinkê go mal, eyal, dewlet, zaro go bawer bike mal malê xwediyê tiştek nîna. Wele pê şeş zaron min in. Sê çarek jî mezin wîne bavê xwe re çine şixul lebkêt gêçêt dinê. Ew wî Xwedê hema roj rojêt qedînê û hewa tiştek nîne rehma Xwedê netî ev di dosyekit kiçkil wî li ba min in. Got baş a. Man. Gote Mîr Macûn got vê sibê tî hatî te daye pê min lazim şixulekî te heye. Got bawer bike ez ranabim ma ez û te destê xwîşkî û biratiyê bidine yek. Got pa kî şahida? Got Xwedê. Xwedê şahida. El dinê û li axiretê ez û tu xwîşk û birayiyek. Her doka destê xwîşk û biratiyê dayê yek. Mîr Macûn gotê go xwîşkê go bîja. Go mademî tiştek nîne ez ê navil xulama dim bila ferdêd îr bînin el mala we de dayînin nanê emala bika ke wê hersibe çin telîsekî ji firnê înin. Hûn jî gê jî xwin bila hûn jî aîletê mala teşkîl ser vî vê xwarinê bê. Û tê nanê ê emalên min pî jî û zê ratibekî te jî xwîşka min zê ji ba xwe derêxim. Got cewî xwedê mala te ava. Ferdê dîr anîn. Piştî macûn rabû navil xulama da ferdê dîr anîn malê danîn. Her sibe şêv da xulamê wan tê yek jî tê telîseka riş ba jinkê diba. El ser vê wicihê man. Midekê man. Malê wan nehate firotin. Carkê sibahekê jinkê gota êke hatî got bîja ev macûn, bîje mîr macûn şeş roj dî yek bi ser min de mewin roja heftê werin nanê xwe bibin. Got çima? Got Xwedê zîde yek li me kiriya. Kurekî me bûye ku dê mala Xwedê ava. Vala vegeriya macûn gotê got ka nanê ke tanî got ceb Xwedê ev hewale got dê here here firnê. Here firnê û şeş roj dî hûn xwe diyarî nekin. Ke wisa got mîr macûn rabû ber bi mala wan çû. Silava xêrê li godara silav lî kir. Wê got bi xêr û silamet hatî birawo di ser çavê me hatî. Got Xwedê zîdeya te li te ragirê, Xwedê bike ji we re sax bê, Xwedê mezin bike ji te re got Xwedê ji te razî bê. Her do li ba got do li ba rûnişt û jî re kire galegal got xwîşkê got bîja. Got heke rast ez û tu xwîşk û bira yek in. Bawer bike dûndayekî min nîna û tu dibîjî şeş kurdin min nidîna. Vî bide birakê xwe bila vî min bî. Got bawer bike ezê dimeta. Balî macûn ke wê mil veke gozê bi şîrê bi şîrê biladî û xemîra wan got na na brao got çilo got hebê şeş meh dî Bazar neyê ser malê te. Ez ê li ber berê xwe şîr dêm û şom û veşom û roja ke te got ez ê berib qonax bim wê rojê were emanetê xwe biba. Ele got mala te sed carî ava. Bira ji wê ser vê tekbîrê rabûn çûn. Wextê Xwedêna carkê bazar hate ser malê Mîr Macûn di tax sê tax fîde kir. Û mal kirrî wextê kar bû, gota mala ku bar kin. Ew xulamek jê xwe hate ba xwîşka xwe bila xwîşkê têra wê dira vanî bû û hate bal. Xwîşkê zatî me yamanetê xwe. Got dê bira wiha ewa ber milê xulamê xwe vekir û têra wê dirav danî û xatir jî xwest û çû geşta a bazirganê xwe laspa xwe siwar bû û çû. Çûne bajarê Misirê, wan qedand û Xwedê qedand, kurik ma duwanzdeh sîzdeh salî bû, çardeh salî bû, kurik bû zilam, pişt hespa, carkê mîr macûn neyl mala. Pavêja zarone hîç ser hesabê zarokê de bû nêv zaroa leyst. Kurê ê pîrekê jî keta oxira wî serî şikênand, heke hol û lîda, heke kevrekê werhasil serî şikênand. Pîrêd wisa Pîrêd wisa dibê nisûvitin. Dawa xwe li devê xwe kir û hicûmî mala Mîr Macûn kir. Got bi Rebbil Alemîn yekî ke ji derekê ve hatî, yek nizane ji kwî ve hatiya, serê kurê min şikênandiya, heke macûnî li mala me ez qebîhetekê rakim. Ev xwe vegirt kurik. Kurikê bi xwe ve girt, ke macûn hate mal, gotê go babo, go çepat gotê babo. Go babo, go çi ye, go bar ke ya tê bavê min ray min bîjî, ya bawer bike ez ê îro xwe kujim. Na ji ber çi ser çi go hal û hewalên min û pîrekê ev in. Go ceb Xwedê pîr rast dibîjêt, tu biraziyê min î, tu ne kurê min î, tu kurê xwîşka min î. Hal û hewalên min û daka te ev in. Got dê pa mamo haka hoya riya ruxsetê bide min û tarîxa mala min bide min li Şamê ez ê şim da ku bavê xwe bînim û zê dîsayê got xem nîne. Got tu bê ya got zê êm. Ciwaniyeke çar salî dayê. Têra wî dirav têre kire xurçikê. Û gotê got tê herra, tê şer şemal va, tê çî nê bajarê Şamê, tê li kahnîkeka avê qedaxe bî, ez ser wê kahnîkê peya ba, Cwaniya xwe av bida û hevsarê cwaniyê bigir bereqiblet bifetil. Sê mala ne malî çarê kevrekê reş î çikandil ri kuna xerbiyê ebere şerq. Ji pêk va qasî zilamekî nîna û zilamekî rûniştî mêstir a. Ew mala bavê te ye. Ele gov nîşaneke qenc a. Xatir jî xwest û çû. Wextê ço ser kanîkê û ciwaniya wî a vexwar nêrî weke gotina wî ya hevsarê ciwanlêl bi çengê xwe gir çû li dêrî sekinî malê. Got bixwaz kurê qenc got çaxî we bi xêr kîl mala wey got bi xêr û silamet hatî kurê qenc gelekê bi xêr. Rabû hespa wî girt xurçka wî derbas kir cî jî re danî rûnişt. Pirs û sewalê di vê dinya jî kirin dayê çî te heye, mal, mezal, zilam, dewlet, çi heye got cewê Xwedê kurê mala min tiştek nîne, rehma Xwedê netî. Wela şeş kurin min in, êka kêrî bi lepka bê bavê xwe re dişixulê û roj rojê diqedîne. Got baş e. Avêt keçik got dê banî ke ke bo çaxê ê nêvrojê got bila bê çi nêvroja me bînin dirav dayê çû nêvroj anîn. Ke bo çaxê şîvê dirav dayê çû şîv anîn. Îvar yew hatine mal, silava xêrê li godara silav kirin. Wey bi xêr û silamet we qewet bê got Xwedê ji tey radî bê. El ba yek û do rûniştin, şîva xwe vêk re xwarin. Sibehî ew çûne ser şoxlê xwe hereke nanê xwe li kîskokê xwe kir çûne ser şoxlê xwe ev dîsa ev û daka xwe û zarokê kiçik man. Wextê nêvrojê dîsa çû nare nêvrojê el şîvê çaxê çûye şîvê gotê got dayê got bîje got ti kurê te dî nebûn ewe şeş kur in got xwedê kurê min kurekî min î dî hebû. Got kanî kurê te? Got kurê min hal û hewalê min û yekî bû digotinê xoceyek û digotinê Mîr Macûn. Ez ji bajarê Misirê hatû ev hewala min û ya min û wî ma destê xwîşk û biratiyê daye yek bi wî Xwedê ew kur mi'tî kirê min dayê. Got ceb Xwedê daye ez ew kur im û ez î ji ba Macûn tu ew kur î got bawer bike ji Xwedê. Derket wê hêlêlan ba got were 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 meşe were. Rûnişt. Werhasil ê dî hatin got bavê wî digotinê biroka. Bavê wî. Daka wî navekî dîlî bû, zehrê bû. Daka wî zehrê bû. Dê elbal ma sibehî gote biroka go biro go çiya go babo besere şixul ev dirava ji te ra here heft dikana li rîzê bikir her dikaneke şikilekî tîkê û her yek li ber yekê mê rûnîn û binê mal pirsyarê bike here derê dikana heke gaza a cîw ev sê qurûşa bê ev di do nîva bida. Heke midasek ev pênc qurûşa bê bi çara bida. Bike erzanî godal te kom bibin bajarê ê Şamê godal te kom bibin tu mamîla bigirî dûr ra binê te vê tê çilo firoşî. Rabû sibe çû heft dikan kirî. Her yekê şiklek tî kirê û mal erzan kir. Pevê ê dewletî jê belenga zûtir diçû ser hat girt pe bo erzanî. Taliyê giliyê wî hate kirin. Elba mîrê Şamê got vî birokayê mala me li mîrya tê bir wî xwedê ne bişirek tê te ba ma û wî xwedê nêk tê bî ew bazarekê ji me dika tiştê xwe hemû erzan kir û xwedê got dê herin sebeba we jî nebê. Yek hinar got bila biroka ebareft kurê xwe ve bê. Ev kurkeke çûyî ev vî gotê got babo got çiya? Got babo xedeba me kete zikê mîrê Şamê. Got heke ne xedeba me ketba zikê mîrê Şamê wê gotba bila biroka bi kurê xwe yê mezin ve ya bi du kurajê xwe ve bê. Wê tembîyatek li te kiriba, gotiba kêr nayê xelkî belengaz a û xwe kêr nayê, te rizqê xelkê qut kir, wê xwe kiriba. Xedeba me ketiye zik ma ez bixwim wê xwarinê ji me re înê, ma ez bixwim yek ji we bi devê xwe neke. Got xem nîne. Bawer bike ma tu bixwî em naxwin. Ew kurik mîr meha. Sibehî biroka da pîşiya kurêt xwe û hereft kurêt êt biroka da pî û mîrmeh tîşkeke pisîka girt kire piziya xwe û çûne mala mîrê Şamê. Çûne mala mîrê Şamê, li mala mîrê Şamê rûniştin mîrê Şamê savarek jî re çêkir qasî du girik hevîr î cihînî Rûnê bê hir tîgire miqilkê û jî rew girû terhek jehrî nojdarê avîte nêv li nêvda qelan û derket got ez ê vêca xwarina we zê çêkim û zê çime ser. Ka xwarina wan çêbû tîk kir li lenganê kir li ber de danî got zê çime dua ma xwe zê çime dayîrê dayîr nageriyê ma diçim. Xwarina xwe bixwin ser çava hatîn. Çû. Ev bi tenê man. Biroka ew tîşka pisîka te mîrmeh derê xist û pariye xwe hişk tî de kir û li qadê danî tîşkî berda ser ke di sê gez wek lez lîdan perpitî mir. Got binê biro tu lî nêrî ev jehra nojdarên me re kiriye rabin heqê me bi heqê Xwedê û ev bajarkerî me nayê. Girtine nêv bajêr gote biroka go dewîr bikir em bar kin. Qeysa firaqê xwe pa gelek firaq nebûn bê ku barî bê. Dewarin kirînî belengaz û biroka tangê. Bar kiriniş bajarê Şamê derketin. Ka bo îvar di xel xir û derketin. Hatine kê derê? Hatine Enteka. Enteka Tirkiyeyê. Hatine Tirkiyeyê Enteka berê hingê jî Enteka bû. Î ava bû nuha dîsa ew navîlya. Î ava bû van ne ser xerbîta ava kirû qadiş xwe re ava kirûn. Ji gotina berê meylûna mal li Tirkiyeyê bûn êdê zîdya. Piştî ke biroka hate vê derê û ava kir, el xilala pê çar pênc sala de bo bo bajarekî kamil. Bo bajarekî kamil wextê bûye bajar, Rebil Alemînê di vî ew nûra kesk û soreke ser mila bilind wî hingê ew xelatê di Xwedê bûn, hingê Mîrmih çêbû birayê min o, di vî Mîrmih destê wî bigihête mirazê. Mirin kete bajîr. Mirin kete bajîr, Mîr Mihib çolê ketin wê ciwaniyê swara, ciwaniya çar salî. Xezaleke kola xeybê ji ber Mîr Mih rabû. Kete pî, mesela li vir dî winda dibû ta te vir û li derî gêlî û wiha heye. Ço derî gêlî dî li ba wî gundikê hat dî. Dê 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 heta kete derê geliyê ê ziyaret. Kete derê geliyê ziyaret. Ev hêla lingê dest pê dikete pî û erdil ber kiçkit bû, bahtinê jî re kiribû. Wextê geştiye derê gêlî lî nêrî ke xana êzî cî ve xweya bû û wahaye wal ba xana êziya. Ço ba xana êzî, vêca wê hingê ev rê nedihate geliyê Şîxadî. El destê çepê riyekê digirte, ew wê palê re çû swar û peya û hemû li wê rê re dihatin. El derecê Şêxmend re û lê Xatûna Fexra re û lê Şêşims re dadihatin, dadihatine wê derê. Birav rê nebû. Ho wele wa heye hate ba xaneyê zî got wa heye li derê kaniyê hate derê kaniyê winda bû. Birayê min o felek pîşber rabû gotê got mîrmihê min got peyaba xezala kola xeybê ketilî digerî ez im. Peya bû. Peya bû ma. Mal ba felekê ma balî mîrmih ke rojekê û di dua û sisiya maya 1041 salî maya. Gote mîrmih gotin neçe ser girê heyhayê û her têl ba min bî. Ê pa şoxlê wî temam bûbû Xwedê qedand bû 1041 sal girê heyhayê kî derewê 600 sincêt qiba felekê pa vêca berjor dibin. Zincê ço ser zincekê û berjor bû, ço ser zincekê û berjor û heta dinyayê jîva xwe ya kir. Dinyayê jîva xwe ya kir, ke dinyayê jîva xwe ya kir têr giriya û dahat. Dahat pa ji felekê ve eyan ha ha Mîr Mehter çi kir? Got ceb Xwedê qediya min divê tu Destkera min bidiye min ez çim mala bavê xwe bibînim. Got min divê ez riya mala bavê xwe bibînim. Ez çima mala bavê xwe got bila. Rabû her do dahatine nêv baxçeyê cinetê sê sêv ejdareke sêva kirên dane destê Mîrmih. Got Mîrmihê min heta ev her sê sêv bi te reyne ne tu pîrî dibî ne tu kwîrî dibî Ne tu dibetilî, ne tu dizehilî, ne xewa te tê, ne tu tîr bî, ne tu birçî bî. Got qenca, xweş xelata. El ciwaniya xwe siwar bû çû. Wextê perrîzanê çe mal. Wextê ji mal hatî ji Enteka. Hingê goleka avê, a weke vê golî ke ke zilam ji Mûsil tê dîm ave tî de, dîm ave tî de bû ew tovê sê çar tixar dexil û na weke vê kiçkok bû. Ez got nê behrikê. Ke ji mal hat ew behrik pa vê cav 4041 salî çûya. Ew behrik û ji vir ve ke çû nêrî hora hora cotaretî de. Wî ev hemû av bû. Çoba cotarekî jî got te qewet bê got Xwedê ji te razî bê. Got ka ava gel vir de. Û tî dînî tî bi aqilî. Got zî çima zî dînim ka ava li vir de. Ê got tî dibînî sê çar cotî tî de digerîn got barkev dere muav û banî hevalê xwe kir got werin. Werin ev zilama bi swareka. Bawer bike ya ne ji vê dinyayê ye ya bawer bikin aqilê wî ney temam e. Wan cotara terka cotê xwe da hemû lî kom bûn ke kire galeka jî re û ew wî dişit bîjê. Cotê xwe berdan û cem ketin û hatine ba mîrê Enteka. Hatem a anîna mala mîrê Anteka, mîrê Anteka siwal cî kir, ketike galegal galegala wî li ku ye, ev derê li ku ye. 1041 salî ji mal çûya. Mîrê Anteka got gelo yeke bi hemrî mezin nemaya, got belê. Hingê xelkê gelek hemrî dikir, hezar salî dikir, 900 dikir, 800 dikir, gotin got yekê bi hemrî mezin maya, got dê herin bîne bal. Çûn anîn. Wî siwal cî kirin, Ê, goca bawer bike min bavê xwe dî û bawer bike bavê min jî bavê xwe dî wele wan sal bi jêk re digotin bes bavê min gote min got berê bajarekî li vir bû got bawer bike me li ser wî bajarî ava nekiriya bajarê pîş bajarê me ew ev belayî ew xerbatê kevna li vî xerbatî ava bû bawer bike ji gotina mirin hatê Ez gotine yekî mîrmih ez ji ber ruhê xwe bi çolê ket. Heke tu mîrmihî tu rast dibîjî û ke tu ne mîrmihî peyvê te ne li cî de ne. Got bar bike ez mîrmih im. Tu mîrmihî got. Ê got bawer bike got pa tu wê derê zanî got bar bike bavê me ez birime ser mermerekî kevraya wê nuhay nivîsiya ev galegala min ji we re kirî hilûn rabinem çine ser. Birine ser wî mermerî tî nivîsiya ev cê ê qesr û qûnaxê di babê wî ya. Got dê herin cekî bel xwe ya bû got dê herin kuling û bîlekê bînin ha wê belayê vekin ew cê ew alifê cwaniya min a. Got ew alifê cwaniya min a heka got ew alifê cwaniya min a min cerkekî zêra Sed disid zêr min tî kir wê, haka we ew cerik dîya min hemû rast e, haka we ew cerik nedîya min ji binî ne rast e. Ev xarekê çûn ew belayî vekirin ve alifê aspiya cerik derê xistin. Mîrê Şamê gotê, Go Mîr Meh go belê go were sera Xwedê ti îmamê me heta tî saxî el Enteka ba. El ba me ba û dinya milkê Xwedê govê Xwedê dil ba we naba. Tê çi gozê çi me ba felekê çi me dil beşta Xwedê Teala. El bal nebû meşya. Meşya hat. Wextê gehiştiye ba xana Êzî dikarî bi xêr bê. Padşahê gote Cibraîl guherê pîşê nû kêrî nêv bişiriyê nayê. Here ruhê wî bîne xelas bû 1041 salî li vir a. Bê gune bi şiklê. Bi şikilê zê bişiriyê kalemêrek li pişta xwe kir swaro çiya got fî sebîl hişqî Xwedê ev babê min a ev heft roja tişteki bin gerwê neketiye tirşek talek tişteki bi te re heye got barke sê sêvî min reyne te got li hişqî Xwedê ez ê yekê jî dimê yek jî dayê wekî reştî nema û li xwe naniye der. Xwe naniye derka mesela mezin bûya. Dawê palê gehişte mezin meydana meleka hîn negehiştiya bindara mezin meydana meleka. Dîsa Cibraîl hate pîşê, dîsanî eva pîrejineke wî li piştê, swaro ev daka min a, ev heft roja zadî zewade tişteke bin gerwên neketiya, hişqî Xwedê hake tişteke li ba te heye. Got cebahar bike sê sêvil ba min bûn weyekî dî jî gote min ev xêra Xwedê min yek da bavê wî ez ê yekê ji van dime daka te jî û bawer bike ti ser serê min hatî rabû yek dayê ke dayê hê jiya hê jiya û wesilye bin dara zengela wesilye bin dara zengela Cibraîlî li bala ha hingê felekê ban kir gote Cibraîl Got lî bisebir heta estê me ban. Min û wî ha beke ser yekû do negotiya. Heta em hinê ser yekê dibîjin û sêva dîtirê biba. Got bila. Bar bike bîjê Cibraîl ruha Ezraîl û Cibraîl ruha sebirê barker ruhekî nesebiriyê ruhê mîr mihnetê hingê el xatira felekê hingê sebirî heta felek hate bin sêrî. Ez ê bi galegal dîsa ez ê vê beytê vêca bîjim. Beyta her dua. Hat li bin sêrî rûnişt. Felekê got, Got dilo Xwedê tu ji xema re dayî. Kulê dilê min pir in, rave avît we serê wî çiyayî. Got piştî mîrmihê min î kurî lawîn, xwedanê tajî tûlê cerwîn teyrê ferxîn swarê qutecwaniyê, kulîlka nû bişkiftî cwanê benga xwe nexwarî. Ez ê nizam ez ê şîr û tu wesê tê dixwe li kê kim. Mîrmih gotê gofelekê daye tê şîret û wesêtê xwe li wî kî miriyekî kel zehmana nû razayî. Dilo zincêt qiba felekêt kesk in, serê wan ê simawatê jorîn a, lengerê wan li binê behrê kelîbest in. Mîrmihê mi malêt baba ji feleka malavat xwestin gotê gozê çime mal. Ev vêca ev gotina wî mal e wê wê bîjî. Dilo mîrmihê me zincêr qiba felekê hûr in. Pirsa malê baba meka malê baba dûr in. Xelatê şêşim li ser milê mêran nûr in. Got binêre sêrê de zimana. Got heke berê te kete em malê êd baba pirsa xwe bike ji kalekî zemana ev ev ew kale mêrê ke hingê pirs jî kirî. Pirsa xwe bike ji kalekî zemana ew ê bîjê te te wera cihê qonaxê qesr û qonaxê babê te vana. Dilo zincê qiba felekê id zer in, serê wan ê simawatê jorîn a, lengerê wan el binê behrê dirr û cahwer in. Êd weke mîrmihê min î kurî lawîn, xwedanê tajî tûlê cerwîn teyrê ferxîn swarê qutecwaniyê. Kulîlka nû bişkiftî ciwanê benga xwe nexwarî. Poşman in malê baba vegeriyan, el destê emînê Xwedê de id bê meferin. Dilo zincê qiba felekê spîna, serê wan simawatê jorîna, lengerê wan ser pişta gama sîna. Êd weke mîrmihê minî kurî lawîn, pê poşmanên malê baba vegeriyan, el destê emînê Xwedê de id bê hêvîna. Dilo zincê qiba felekê sohr in, Lengerê wan li binê behrê kûr in, serê wan li semawatê jor in. Mîrmihê me dem û heywanê Xwedê bi dor in. Mîrmihê me min gote te meçe serê gira, wê li te de bayê xerbî, bayê gêdûk û çuxura. Wê li bîra te re ên pismam û lêzim, dak û xwîşk, bab û bira. Pirsa malêd baba meka, malêd baba dûr in. Min tirbeke mîrmihê xwe çê kiribû, min kolabû pîşberî cotê diqiba, el bin dara zengila li nêve derban derdan û kevira. Mîrme piştî mîrmihê min î kurî lawîn min qirar kiriye ez name qonaxa ti misafira. Mîrmihê min min got meçe ser girê mezin. Koç û gerî wê derbas bin swar û peya wê li ber te re ên û bezin. Ê pa ew roj bîra te nayê wekê derê kaniya spî tu sekinî. Min gote te min got mîrmihê min peya ba xezala kola xeybê ke tu lît gerî ezim. Dilo mîrmihê min min got meçe serê wî çayî. Min tir bike mîrmihê xwe el bin dara zengila. Pîşberî cotê qipa min bi hêla mila kolayî min a bi herdo desta vedayî. Mîrmihê minî kurî lawîn, xwedanê tacî tûlê cerwîn teyrê ferxîn swarê qute cwaniyê, kulîlka nû bişkiftî cwanê benga xwe nexwarî. 1041 salî li ba min mayî, wekî li vê dinyayê min nedî û min nebînayî. Mîrmihê dibîje felekê dayê. Serê min bişo û dilê min nehêla. Tirbeke min çê bike pîşberî cotê qiba, pişta min bide dara zengila, berê min bide wan qib û hilêla. Mîrmihid bîje felekê dayê, serê min bişo û dilê min nehîşîna. Tirbeke min çê bike pîşberî cotê qiba, Pişta min bide dara zengila, berê min bide wan qib û lêlê zêrîna. Birayê min dinya milkê Xwedê ye, em mitkê min û Xwedê temam a. Rehmel day û bavê godar a. Birayê min ev tarîxa Mîr Meha. Wextê ev cewab gotî, felekê gotê sêva dî bikêş, wextê sêva dî kêşayî, bira Mîr Mehil dera ha, ew bo komkeka axê tacî tûl vê derê bûne komkê de axê, Ciwanî li dera hevbo komikeka axê û dinya milkê Xwedê û serê godarê sax û salfa melwî ma.